Divê ew kesê ku aşîtiyê bike lê aşîtiyê rehetî neke, hêsan neke, ew jî şeytan e. Berî xasê em dibêjin riya aşîtiyê, riya sulhê, riya Xwedê û Resûlê Xwedê, riya qenciyê û riya eqlê ye. Em dibêjin ne sulh, ne aşîtî jî, ne xêrxwazî jî, ne mihebet jî riya şeytanê, ew kesê ku pê şeytanê ve diçe rêça wan e. Berî xasê em dibêjin em şikir, em sipasiyê xwe ji bo wan kesê ku ji bo aşîtiyê dixebitin û gav ji bo aşîtiyê davêjin û ev sempozyum jî gavekî ji bo aşîtiyê ye, em sipasê xwe ji bo wan kesê ku keda wan tê de heriye, silav û rêz ji bo we hemiyan, selam, hurmet, rehmet, bereketa Xwedê li ser we hemiyan bibe. Mamoste Yaşar ez dixwazim ji bo xatirê Îsmaîl Beşîkçî gotinekî wiha xweşik heye dibêjin, Yekê bawermendekî tirk hebî, digot bawermendî bo me tirkan ev e, çi kesê hiqûqê kurdan muhafaze bike em zanin ew tirk bawermendekî baş e. Em jî dibêjin ku kekê Îsmaîl hiqûqê çand kekê Memed jî gotî ku ne ku hiqûqê kurdan tinê, Belê hiqûqê temamê gelê mezlûman ku çiye parastiye, em hurmetê xwe û rêzê xwe jê re dibêjin û em hurmet û rêzê xwe ji bo wan kesê ku ji bo xatirê mezlûman ew mezlûm kafir jî bibe, Resûlê Xwedê aleyhî selatu weselam gotiye, mezlûm kafir jî bibe, gereke mirov destê xwe dirêjî wî mezlûmê bike, selam, hurmet, rêz ji bo hemiyan.